وەزیرê derveyê Rûsî di geljimareka rêberên Rekaberiya Sûrî li Moskow kom dibe ji bo amadekariyan ji danûstandinên aştiyê re li Cinêva li dawiya mehabê. Rekaberên Sûrî jî dibêjin ji bo serketina wan danûstandina divê rekaberî yekşand hebe û danûstandin jî rastexwe bin. Wezîrê derveyê Rûsî Sergey Lavrov gote nûênerên opozisyona Sûrî danûstandinên berî çetrojan li Astana netewên êgirtî handan gerekadiya danûstandinên aştiyê li Cinêva rabgehînin. Cihê dilxweşiyek û ragihandina civîna Astana handan bû ji bo netewên yekgirtî heta hewlên xwevejî neve û danûstandinê layanên Sûrî li Cinêva ragehînin. Egerçî roja kombûnê li 8 Şubatê hat paşxistin bo dawiya mehê. Rûsya karî dike ku encamên Astana pitir li ser cêbicêkirina agirbestê bûn bibine binaxa ji bo danûstandinên aştiya siranserî li Sûriya. Rêberê Berokê Gel ji bo guherînê û cêgirê serokwezîrê berê yê Sûriya Qedrî Cemîl gejbîn bû li hember birêveçûna proseyê aştiya Sûrî bi çavdêriya Rûsya lê berî kombûnê wî dev avêt pêşniyaza serokê Emerîkî Donald Trump ji bo damezrandina herêmên aram li Sûriya. Ez bawer dikim ew ne pengavek baş bû ji cem serokê Emerîkî. Divê em xwe ragirin û li demekê din behsa wê bikin. Axiftina li ser deverên aram bêfêde ye. Qedrî Cemîl got jî ji bo ku civîna Cinêva ser bikeve, PTV bi danûstandinên rastexwe heye û ji bo danûstandinên rastexwe PTV bi yek şandê opozisyonê heye tevaya layanan têda cih bigirin. Peyvdarê berê Wezareta Derveya Sûrî û Rekaberê Serbixwe Cihad Meqdesî pesnarolê Sûriya da di pêvajoya aştiya Sûrî da. Em minekarî Rûsya ne çunku ew welatek giring e di şerê Sûriya da û em amade ne degel her layanekê hevkariye bikin ji bo çareseriyeka siyasî ji welatê me re. Nûênerên Partiya Yeketiya Demokratiya Serbikurdan li Sûriya PYD amadeyî danûstandinên îro bûn û nûênerê PYD li Moskow gote dengê Amerîka ew ê di kombûna Cinêvê da cih bigirin. Ev civîn piştî danûstandinên paytextê Kazaxistanê bûn li roja sê Şemwê encamên wê rêketina di nêvbera Rûsya, Îran û Tirkiye de bû bi mebesta cêbicêkirina agirbesta li dawiya sala borî û karê hevpişik li dijî komelên radîkal û vejandina danûstandinên aştiya Sûrî.